Baş hevalno, hûn bi xêr hatin. Bernameya me ya zindî dest pê kir. Em ê îro bi hevdu re stranê xweş bêjin. Lê tenê 20 deqe me da pêşiya xwe me got em hevala aciz nekin û em jî bernama xwe kurt çêbikin da ku ji bo bernameyeke din em serê bixebitin dîsa tiştê xwe ji bo we amade bikin. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Canlı yayınımıza başlıyoruz. 20 dakikalık bir süre koyduk önümüze. 20 dakika boyunca türküler, şarkılar seslendireceğiz hep beraber. Bize yorumlarınızı yazabilirsiniz. İstek varsa onları da yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince isteklere yer vermeye çalışacağız. Bugün değilse de başka bir programda yer vermeye çalışacağız. Dün yaptığım canlı yayında çok güzel tepkiler aldım. Çok güzel yorumlarınız vardı. Herkese cevap vermeye çalıştım. Cevap veremediğim arkadaşlar kusura bakmasınlar lütfen. Çok zaman olmuyor, hazırlıklarımız oluyor, müzik çalışmalarımız oluyor. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Do ji bo peyam û mesajê we gelek gelek kêfxweş bûm. Spas dikim, me rojeke gelek xweş ber dûre derbas kir. Her çiqas min ji destê min hat, min bersiva peyamê we da. Lê heke em bersiv nedabê jî li qusirê nenihêrin. Heta ji destê min tê ez ê mesajê we bibersivînim. Facebook, Instagram, YouTube cara ewil e ku em ceribandinek wiha dikin. İlk kez Facebook ve Instagram, YouTube'da birlikte bir canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım inşallah istediğimiz gibi olur. Sevgiler, kendinize iyi bakın. Li bala wa dilêm edala Xwedê da Tavîkî tavîya biharê meha gulanê nîsan û edarê Li ser sing û berê me edala Xwedê da Ne dixuricî ne dibarî Ahmedo lo. Lo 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 loy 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 lo. Til û pêçiyê min ê arbûrê wek şimaye. Min ê hemdê xweş te ra destûr daye. Ahmedo lo. Lo lo lo. Lo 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 lo. Hey la lo. Lo lo lo. Bes nayê benê lê. Tire benê lê. Spas hevalo. Ji kerema xwe niha. Gava ku em di weşana zindî de ne hevalno li me negerin weşan qut dibe. Belê. Canlı yayındayken arkadaşlar lütfen aramasanız yayın kesiliyor şu anda. Na weşana me ya Facebookê hat birîn telefonê me neke. Aha. Belê. Dîsa em hazir in. Hevalno hûn dikarin li ser kanala me ya YouTubeê Evîn Şah binivîsin, me bişopînin. Stran û vîdeoyê ku em nû lê bar dikin temaşe bikin, parve bikin û ji kerema xwe ji me re bibin abone, me bişopînin, parve bikin. Değerli arkadaşlar, YouTube kanalımdaki Evin Şah sayfama abone olur, olursanız çok seviniriz. Oradan paylaşım ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Yeni video ve müzik yükledikçe haberdar olacağınız bir buton var, bir zil var. Ona da basarsanız haberdar olursunuz ve en önce siz dinlemiş olursunuz. Ben bugün Evin'in misafiriyim, Evin'in kanalına geldim. Evin Şah'a Evet, geldim. Oktay. Ez îro mêvanê Evîn im, ez hatime kanala Evîn. Wallah ne çayek, ne qehwekî, tu tiştek şebeqa min dê xebatê û tu tiştek jî nade, nade min. Ji bo ku em derengî nemînin hevalo. Piştî bernameyê ez ê çay ji Oktay re çêbikim. Par ji wisa gotu û piştî bernameyê dîsa tiştek nedabû. Kam li bîne rişte îsal çi çêdibe. Dün bir istek parçamız vardı. Sizlerden gelen bir istek parçasını az önce seslendirdim Ahmed Oroni. Kesek xwestibûn, gelek gelek xwestibûn bila ji bo wan diyarî bê û ji bo hemû hevalên ku ji dengbêjiyê hez dikin bila ji bo we hemûyan diyarî bê hevalo. Niha jî stranek gelek tê hezkirin heye. Çiqas ez Ahmed Oronî bêjim ev stran tê bira min, me xwest ez we re parve bikim. Qumrikê. De yar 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 de yar yar. Çavên reş melek Qumlikê didim wê Be yar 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 be yar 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 be yar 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 be yar yar Be yar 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 be yar yar Bê te sebra min nayê Be yar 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 be yar yar Bê te xewka min nayê Be yar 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 be yar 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 be yar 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 be yar yar Be yar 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 be yar yar Bê te sebra min nayê Be yar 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 be yar yar Bê te xewka min nayê. Spas Oktay. Waleh bê çay. Bê çay ji min re strana jî dibêjim. Spas bol Oktay. Te got qehwe didim te ji bo yê. Tamam. Piştî bernameyê sozê min ê Soz da got piştî bernameyê ez ê qehwe bidim te. Ez mêvan im. Yanî dawiya dawiya ez hatime kanala Evîn. Evîn jî gerek qehwekî bide. Yani Türkçe bilmeyen arkadaş, Kürtçe bilmeyen arkadaşlar ben bugün Evin'in misafiri olduğum için yani Evin Şah sayfasına geldim. Yani o da bana geçen yıl söz vermişti, çay ısmarlayacaktı. Vermedi. Bu yıl kahveye çıktı bakalım. Programdan sonra Programdan sonra. genelde müzisyenlerin talihsizliği istediklerini alamıyorlar. Evet. Baş e. Piştî bernameyê em ê parve bikin. Ez ê qave Oktay re pêşkêş bikim, wêne bikişînim ji we re parve bikim hevalin. Ji bo peyamê we gelek spas. Peyamên gelek xweş xweş hûn ji me re dişînin. Piçekî dûr e telefon ji me, em niha nikarin bixwînin û bo ku dema me jî bi strana derbas bibe, em ê piştî bernameyê teqez li peyamê we binêrin. Kilama me çend e? Na kilama me ya siya ye. Türkçe bir şarkımız var, türkümüz var. Bugün repertuarımıza Türkçe'ye yer vermek istedik. Çok güzel, birbirinden güzel türküler var Seher Yeli. Tamam. Şarjörü xilastırıyorum. Re. Çê bo Oktay, gelek baş e, şarja me xilas dibû. Vê demê Aha, êdî pirsgirêk nema. Şarjî temamen demkê Oktay. Em ê strana xwe bêjin. Bu Kul Ahmet'in bir eseri. Güzel, çok sevdiğim, severek söylediğim. Mine? Bilmiyorum. Zahmetim gönül verse, Del vurup gönül derse, Kul Ahmet'im gönül verse, El vurup gönül derse, Senden gayrı yar seversem, Öldür beni, öldür beni, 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 beni öldür, Öldür beni, öldür beni, Beni dost. Senden gayrı yar seversen, Öldür beni, öldür beni, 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 beni öldür, Öldür beni, öldür beni, Beni dost. Heval o Şirin de mesaj atıyorsunuz mesajlarınızdan dolayı kesiliyor yayın. İkide bir müdahale ediyorum. Kusura bakmayın. E, bu arada bu değişi en çok bence şu anda Şahin çok sevmiştir. Şahin'e gitsin. Bizim Şahin Bütün değişleri değiş çok seviyor. sevenlere gitsin. Ben de çok seviyorum. Bana da gelsin. Ee, türkülerden en çok sevdiğim değiş. Ne sevdiğim? Evet, uzatmadan son parçamızı da bitirip e, sizlere veda edeceğiz. E, Evin Hanım kahve verecek bana. Ben o yüzden acele ediyorum arkadaşlar. E, Çünkü özel bir kahve, menengiç kahvesi. Oo, Amerika'da zor bulmak yapılıyor. çok zor. Yani menengiç kahvesini burada bulmak çok zor. O yüzden bu sözü aldım. Ama bizde Çünkü- var. Judy galiba şu an son şarkıda yanımıza geldi herhalde bize eşlik edecek. Ciddi. Şöyle de. Aha, e böyle. Evet, Kişin Stranı. Lezravi. Hı. Hevala 20 دقیقه me dabû ber xwe bû em nexwazin gelek dirêj bike lê gelek stranê xwe ji hene. Ji îro pê de em dixwazin dawiya hefteyê bernameyê çê bikin. Her carê 20 deqe 20 deqe we jî aciz nekin. Û di van 20 deqeya de çiqas stran hebûn em ê were parve bikin. Soranî, Zazakî, Kurmancî, Tirkî, Filekî hema di repertuarê de çi hebe ez ê ji bo we stranê herî xweş bineqînim û parve bikim hevalno. Were bêjim. Tamam Cedi. Serê xwe ne? Serê xwe ne? Öpsek mi? Dixwazim bilîzin, bilîzin hevalno. Buydan spas. Na ez dixwazim ji vir silav bişînim ji hevalê dostên me yên Ursetê. Cemaeta me ya Êzdî ra, Êzdî me gelekî wê derê hene. Silav û hurmetê me ji bo wan. Ez dixwazim gelek gelek nava bêjim lê xwest dema me tune. Merî, Asya, Tîna, Kotê, Karen, her kî ku me temaşe dikin ji re hemûya re silav. Ji Hayastanê re jî silav, Ermenistanê re Hemîk, Pîrka, Merî, her ku kî me temaşe dikin ji heval dostê wê derê re silav. Ji Mûşê re, ji malbata me ya Mûşê re, Ji Amedê re, ji Stenbolê re. Ji hemû miletê ku temaşe dikin, ji Amedê re, ji Stenbolê re, ji Dîdîmê re, dayika min wan re, ji Enqerê re, kî li ku derê me temaşe dike silav rêz. Do peyam ji Fransayê, ji Îspanyayê, ji Almanyayê, ji Rûsyayê, ji gelek gelek welatan jî ji me re hatibûn, ji Kanadayê. Silavên min ji bo we hemûyan hevalno. Silavên me ji we re. Li xwe baş binêrin. Eger çay yan jî qehwe nede min ez ê carek din dawiya heftê ez ê neyêm mêvandariya kanala Evîn. Bimînin xweşî de bi xatirê we. Û were parve bikim bi xatirê we heta demeke din bimînin di xweşiyê de.